Rêyek vebûye lê boçî navê vê proseyê diyar niye. Aya ev rêya vebûyî heta kî ve dê biçîtin? Tirkiyeke bê teror dê pirsa Kurd çareser biketin li wî welatî. Ev şanda çûye Îmraliyê heta nûke digel piraniya aliyên siyasî yên Tirkiya ji desthilat û opozisyonê kom bûye lê heta nûke jî çav bi Erdogan neketiye ku aktorê sereke yê vê proseyê ye ku lav lê nehatiye danan. Li ser vê mijarê û rola Herêma Kurdistanê ji bo mayîndebûna çareserkirina pirsa Kurd proseyeke aştî û çareseriyê ji hêjayê Bayram Bozyel, Serokê Partiya Sosyalista Kurdistanê PSK ji Amedê dipirsim. Hêjayê Bayram tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Boçî heta nûke navek li vê proseyê nehatiye kirin. Ev rêya vebûyî heta kî ve diçît? Spas dikim û êvar baş dibêjim. Belê Erdogan û Bahçelî nav lê dikin dibêjin ev pêvajoya ji tinebûniya terora ji Tirkiyeyê ye yanî azadkirina Tirkiyê ji terorê ye û bi vê hawayê dimeşînin. Lê tabî em difikirin ku ev mesele rasterast bi mesela Kurd ve girêdaye, bi guhartinên Rojhilata Navîn, bi pêla guhartina ku li Sûriyê û diqewimê ber bi Îranê ve diçe û hatiye gihîştiye sînorê Tirkiyê. Ew Tirkiyê xistiye nava hewlan ku pêşiya vê bayê, pêşiya vê pêlê bigirin ku ev pêl nehê tesîra xwe li ser Tirkiyê bike. Ev jî mesela Kurd e, ji ber ku mesela Kurd a mezin esasen li Tirkiyeyê ye. Nifûsa Kurd zêdetir di nava sînorê Tirkiyê de ye. Axa Kurdistanê piraniya xwe 40% di nava sînorê Tirkiyê de ye. Ji bo wê yekê Tirkiye her gavê ku her hewlê ku bi mesela Kurd ve eleqedar be pê re mijûl dibe û dixwaze pêşî lê bigire. Ji bo vê yekê Tirkiye anan dixwaze bi destê Ocalan tevgera ku firsenda ku li Rojava peyda bûye dixwaze bine bixe binê kontrola xwe, dixwaze bîne astê ku ji xesar nede Tirkiye. Yanî xesar qesta wan ew e ku tesîrê li ser hereketa Kurd li Bakur neke. Lê ev ê Tirkiye bigihîşe armanca xwe negihîşe armanca xwe li vir du problem heye. Yek jê mesela Rojava tenê mesela Kurdan nine êdî ji mesela Kurd jî êdî ji kontrola Kurdan jî derketiye bûye meselekê navdewletî. Îro hem Rojava hem li Sûriyê hêzên navdewletî hene, Amerîka, Îsraîl, Fransa, Îngilîz hene ku bê wan êdî ne mesela Sûriyê safî dibe û ne mesela Rojava safî dibe. Yanî Tirkiye jî elbette Sûriyê de rolekê xwe heye lê divê em bêjin eger meriv bixe rêzê Tirkiye rola wî dora pêncan, şeşan, heftan de ye. Beriya wî hêzên navdewletî hene û em wî jî li wê yekê de li hev dikin ku Sûriya ku nû çêbibe divê pir reng be, pir deng be û emî alî, emî olî, emî netew di nava wî de cihî bigirin û emî bikin xwe îfade bikin. Eger wisa nebe wê gavê maneya çêkirina Sûriyekê nû nabe. Eger car jî dewlet teslîmê hîzbek bibe yan jî qewmêk bibe yan jî mezhebek bibe Wê gavê tê wê maneyê ku wê dinama dewra Esad dubare bibe. Di vê çerçevê de mutleqa wê Kurd bigihîşin mafê xwe li Rojava. Nuha Tirkiye dixwaze pêşiya wî bigire û vê meseleyê wek mesela terorê pênase dike lê ev serî de xelet e, ev serî de şaş e. Ji ber ku mesele mesela terorê nine, elbete aliyekê şîdet û pevçûnê heye, ev jî encama nesafîkirina mesela Kurd e. Eger mesela Kurd mesele safî bibana ne teror dibûn ne şîdet dibûn belkî qet PKK jî nebûn. Heta em her tim dibêjin hîn PKK nebûn jî mesela Kurd li Tirkiyeyê bûn. Di Sûriya nû de ji vî heykelê desthilatê Tirkiya xwedan rol û hêzeke bi bandor û karîger e. Bi vî halê heyî Tirkiya dê rêkê bidetin ew mafên tu jê bihez dikey Kurd bigehinê li Sûriya nû? Bi qenaata min Tirkiye rola xwe ya li Sûriyê zêde mibalaxe dike, mezin dike. Carek divê em bibêjin ku HTŞ hêzekê ne bi pir bi hêz e, pir bi xurt e. Bi destê Amerîka, Îsraîl pêşî lê hatiye vekirin û wisa hêzek e ku Amerîka û Îsraîl her tim hevsar destê wan de ye dikarin em bêjin îstîqamet bidin pê. Tirkiye ne bi wê di wê qenaatê de me ku wê karîgerekî ya mezin tesîrekî wê mezin hebe çêkirina Sûriyê de û her wisa. Yanî hêzên derên HTŞê qasê HTŞê hêz xurttir in. Yanî Kurd ji HTŞê xurttir in. Nusayrî hêzekê wan heye, em bêjin qewmê dinan hêzekê wan heye. Tenê bi destê Tirkiyê nabe. Tabî elbete mesele aliyekê wî em bêjin hêzên mezin in, aliyekê wî jî destê Kurdan da ye. Divê Kurd rojek ji rojan zûtir tefaqekê xurt çêkin, yekîtiya xwe çêkin, bi heyetekê yekdeng, bi heyetekê mişterek hem muhatabê Şamê bibin HTŞ û ne tenê HTŞ. Yanî li wir kî heye em bêjin Êzîdî hebe, Nusayrî hebe, Ereb hebe, bi her kesî re bidin bistînin. Û eynî wextê de bi Tirkiyê re jî bi yek deng rûnîn. Eger bi qenaata me li wir heyetekê muşterek çê bibe wê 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 zimanê Tirkiyê jî kêm bibe. Nuha hinceta Tirkiyê çi ye? Dibêje pkk heye teror heye. Sibê eger heyetekê muşterek hebe Tirkiye nikare vê qertê ewqasa li hemberê Kurdan bi kar bîne. Ji bo vê yekê Tenê em bêjin tefaqa Kurdan li hember HTŞ'ê û Şamê destê Kurdan xurt nake. Li hember Tirkiyê jî destê Kurdan xurt dike û bi qenaata min Kurd nehên ber hev jî wê şert û mercê Rojhilata Navîn û hêzên navdewletî Kurdan mecbûr bikin ku werin ba hev. Baş e. Tiştê min ji cenabê hewe fam kirî, aştî, çareseriya li Bakurê Kurdistanê çêdibe. Dîrek bi awayekî rastewxo peywendiya wê bi aştiya li Rojavayê Kurdistanê û pêngavên Tirkiye heye. Rojavayê Kurdistanê ku rêveberiyeke xweser e sedê 25 ya axa Sûriyê di desta de ye zêdetirî em bêjin qasî 100,000 çekdaran hene nîva dahat û serwet û samanê Sûriyê di di navçeyên rêveberiya xweser de ne. Bi vê hemû hêzê lê bi yeknegirtinê aya dikarin çawa bibine xwedan mafên xwe di Sûriya nû de xwe ji gef û metirsî û operasyonên Tirkiya jê behs diket biparêzin. Wek min got carek beriya her tiştî nifta ewil, çareseriya ewil, dermanê ewil Yekîtî Tifaqa Kurdên Rojava ye ku em bêjin meşrûiyeta xwe zêde bikin, destê xwe xurt bikin û giraniyek peyda bikin li hember hemî muhataban serî de Tirkiyê de jî û HTŞ'ê jî û Amerîka jî û hevpeymanê ku dixwazin piştgiriya Kurdan bikin. Meseleyekê din jî heye dixwazim bêjim ku îro çekê ku destê HTŞ'ê de destê SDG'ê de ne ew çek zêdetir hêz destê çekên Amerîkayê ne. Yanî bi gotina Ocalan ew nikarin wê çekê teslîmê yekê bikin. Yan jî tenê Tirkiye bi daxwaza Tirkiyê nikarin wan çekan teslîmê hin kesan bikin. Yanî di vê vê meselê de gotina dawî aydê Amerîkayê ye û aydê elbete Îsraîlê jî ji ber ku ew jî zanin ku eger Kurd di denklemê de nebin, di wê balansa nû de Sûriya nû de nebin, ew ê Sûriye bibe xeterekê nû ji bo wan. Lê ez naxwazim bêjim ku Kurd hema emî bi awayî pişta xwe bi hêzên navdewletî ve girêdin. Divê ewil baweriya xwe bi doza xwe ya rewa bikin, bi hêza xwe bikin, bi mafdariya xwe bikin û li hember wî li gor wî siyasetêk bimeşînin. Belê. Baş e hêjayê Boziyel. Ji bo vê aştiya li Bakurê Kurdistanê hem jî parastina destkeftên li Rojavayê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê dikare çi rolekî bigêre? Bê şik nuha em bêjin Herêma Kurdistanê wek cezîrêke, wek Tirkî bijin adayeke Rojhilata Navîn divê herêma herêma şer û pevçûnê de, herêma dîktotariyê de û emî alozî û em bêjin nearamî tesîr li ser Herêma Kurdistanê jî dikin. Wek nimûne şerê ku li wa Tirkiyê dimeşe yanî yê pkk û dewletê rasterast tesîra xwe ya negatîv li Başûr dike. Heta meriv dikare bêje ku emî emî xesara mezin li ser Başûrê Kurdistanê dibare û emî qada şer jî Herêma Kurdistanê de ye. Ji bo wê yekê safîkirina mesela Kurd li Tirkiyê, em bêjin çekberdana pkk û em bêjin vekirina riya aşîtiyê, riya diyalogê serî de menfeetê Başûrê Kurdistanê ye ku hebûna Başûrê Kurdistanê jî ji bo azadiya. Çar perçeyê Kurdistanê pir muhîm e. Wek sîgorta ye em her tim bêjin Herêma Kurdistanê, wek stare ye ji bo azadiya çar perçeyê Kurdistanê. Ji bo vê yekê bibe nebe emî pêngav, emî hatûçûn, emî qeyran û em bêjin gavên berbaşiyê tesîra xwe baş yan nebaş li ser Herêma Kurdistanê dikin. Her wisa tiştê ku Rojava jî diqewimin. Em bêjin eger li wir pevçûn û şer û qeyran dewam bike ew tesîra xwe li ser Başûr dike û em zanin mesela şerê Sûriyê de bi milyonan kes koçber bûn çûn ji bo Herêma Kurdistanê bûn bar. Em wexta diçin Duhokê, Zaxoyê dibînin qasê nifûsa Zaxoyê koçber hem ji Mûsilê hem ji Şengalê hem jî Sûriyê hatine. Ji bo vê yekê va mesela tenê bo ku mesela Kurd e Herêma Kurdistanê eleqedar nake. Her wisa ji bo ku herêm bi heve girêdaye û rasterast tesîr li hev dike, rola Herêma Kurdistanê û tesîra Herêma Kurdistanê gelek muhîm e. Em kêfxweşî dibînin ku nuha Hewlêr bûye navenda dîplomasiya Kurd û heta em dikarin bêjin ku dîplomasiya ku li ser Rojava dimeşe emî ew Hewlêrê ji xwe re kiriye adres. Em rola Birêz Nexçîrvan dibînin ku bi her firsendî bangawazî hêzên navdewletî dika ku piştgiriya Kurdên Rojava bikin. Birêz Mesûd Berzanî her firsendê da bang dike ku Kurd werin ser hev. Û dibêje ez amade me piştgiriya we bikim û birêz Mesrûr Barzanî jî ev bû du car e ser hev tê Tirkiyê. Em zanin ku 100% bi vê pêvajoya dawî û meseleyên Rojava ve girêdaye û ev rolekê pîroz e, ev gavên pîroz in rolekê karekê û em bêjin hikûmeta Herêma Kurdistanê û aktorên siyasî dikin. Em hez dikin Herêma Kurdistanê bi emî aliyê xwe, bi emî partiyan bi yekdengî vê piştgiriya vê pêvajoyê bikin. Hem pêvajoya Rojava û hem jî hewldanê ku li Tirkiyeyê tên avêtin. Ji bo Tirkiyeyê jî ez dixwazim ez çend tiştan bêjim bi destûra we. Belê nuha Tirkiye pêvajoyek daye meşandin ku ew jî dibêjin pêvajoya bêçekkirina serdemê ye. Elbette ke bêdengkirina çekan, danîna çekan wê firsendêk, wê bêhnêk bide me hemiyan. Bide xelkê Kurd Bakur jî, bide Tirkiye jî û heta bide Herêma Kurdistanê. Lê divê em meseleyê rast pênase bikin, nav lê bikin. Mesele mesela Kurd e, mesele mesela binpêkirina mafê Kurd e, înkarkirina hebûna miletê Kurd e, dagirkirina Kurdistanê ye. Eger em wisa nav lê nekin, em nikarin derman jî ji re bibînin, çareserî jî ji re bibînin. Ji bo wî em bangawazî Serokkomar dikin û hevalbendê wî Bahçelî û aliyê Tirkan dikin. Em dibêjin heta mesela Kurd safî nebe ji bo Tirkiyê jî aramî tune ye. Heta Kurd negihîştin azadiya xwe ji bo Tirkan jî azadî tune ye. Em zanin ku ji ber nesafîkirina mesela Kurd Tirkiyê de deh salan carek darbeya eskerî çêdibe. Tirkiye heta heta. Heta devê xwe ketiye qeyrana aborî. Îro halê Tirkiyê xirabtirîn hal e ku sed salê borî de natiye serê Tirkiyê. Ji bo vê yekê em bangê dikin ku va mesela wek mesela Kurd pênase bikin. Em zanin safîkirina mesela Kurd bi rojê ku çend mehan de nabe lê divê Eger di vê meselê de aliyê Tirk, dewlet, îradeyek derxe holê, Kurd amade ne piştgiriya wî bikin û cara ewil emî partiyên Tirkan jî amade ne piştgiriya hewlên wisa bikin. Yanî ji vê aliyê ve jî nuha îmkanên Erdogan û Bahçelî û dewleta Tirk hîn zêde bûye gor deh sal berê. Em bangawaziyê dikin ku vê meselê navî lê deynin û gavên esasî bavêjin. Ne der û dorayê de biçin û ne ji vê meseleyê wek mesela terorê pênase bikin. Ev ji bo mesela bo Kurdan jî neheqiyek e eger vê mesela Kurd wek mesela terorê pênase bikin. Belê, gelek spasiya te dikim hêjayê Bayram Bozyel, Serokê Partiya Sosyalista Kurdistanê PSK ji Amedê tu her hebî. Spas bo şiroveyên hewa.